Berkatê Reşkê Brahîmim, eşîra Misqora ma, ji gundê Dohla ma. A ev 20 salin e min li vê derê ne. Meîşeta ma a ser dêxla û ser pêz e. Û em bi halê xwe diradîne û em naçin me ji Xwedê qebûl e. Elhemdulillah ji Xwedê em li ser erd û axê xwe ne û zarokên min li ber destê min şixulin. Ez û zarokê xwe ji xwe re li vî erdî û li van dara û meîşeta me a bi Xwedê vî pezî ye û vê axê û vê avê ye. Çend sal e hûn li vîn gundî ne? Ev 20 sal in em li vî gundî ne. Ev gund gundê Nasirî ye, gundekî qedîm e. Kêrtê berî î 100 salî jî ev gund î ava bû. Ka binê çend cara li emrê min de ava bûye. Careke li emrê min de ava bûye û xera bûye. Kêrtê berî emrê min jî sê çar carî di jî ava bûbê û xera bûbê. Ev gunde ji çend mala pêk tê teqrîben? Ev gunde Berê qeysa 25 malay tê de bû, 20 malay tê de bû ne bitir. Wextê min dîtî ez gahmê zaro bûm, ev zilam min vî gundî de bûn. Ev gunde di demê micem'a de çêbûye an berî micem'a? Berî micem'a Miradê Seydo û bavê min hat, bapîrê min Brahîmê Elo hat ev gund ava kir. Her doga ev gund ava kir û ev bîr gel vê derê wan mala bîr ji xwe re kola û ji xwe re bi kevra lê kir û meîşeta wan a li vê derê bû. Li ser reza bû, li ser pêz bû, li ser çandinê bû û bi halê xwe diradî bûn û wî wextî şixulê wan ê qirş bû, bêder bûn. Şixulê wiha nikê bû, bêderê di reza bûn, rezê mesela mêw bûn, ê tirê hebû, ê hêjîra cuda bû, meîşeta wan a ser vê tiştî bû. Niha li vê derê meîşeta me a elhemdulillah ji Xwedê meîşeta me li mala me de diqedihê. Hin pezî me hene, em çandinê ji xwe re dikin, em ji xwe re şixul in, em naçin şixulê der û dinyayê, şixulê me li mal de ye. Halê me xweş bê em pê diradîne, halê me deîf bê em pê diradîne li hezar carî elhemdulillah ji Xwedê. Baş e emo tu bi xwe çend ji gundê xwe ji warê xwe hez dikî? Wela gelek. Bahriya te ji Xwedê bê heke ne meselen ev bedîlî bûn ne ev ferman bûn min navî niha kî dewleta Ewropiya xweştirê aîleyê min tê de bê. Min vî ez li vê nê van keniya bim, nê vî dexlî bim, ba van dara bim, ez nê li wê derê bim. Ez zaro bûm, ez Xwedê ez li vir dam. Wextê Xwedê ez dayim, Xwedê ez li vî erdî dam. Ev 20 sal in bê cînar ez li vî warî de bûm. Li fermanê berî fermanê min hevalik hebû, ez ço ba feqîrê ilmdar. Wî gotin min Got karê xwe bikin, xiradên xwe li tê yek kin, kêrtê ne dûr hûn biastin. Min got xweyên xwe, min got mirovên xwe werin em çin pişt van qeraca xetaskî xwe bikolin û em bar kin, em mehna xetas gotin ku wela em nayên. Min got zarokên xwe xiradê xwe li tê yek kin. Beriya te ji Xwedê bê heta vê deqîqê weraqên me li wan çend ta de ne. Wextê bû basdan em li kar bûn. Em li kar bûn. Çi gotin bas dana em li terektera xwe û terempêla xwe sar bûn em çûn derê van gela. Ça pênc rojan min li wir man û Xwedê rê berî kir rê vebû em çûn. Çûn Kurdistan Zaxo, minteqa Zaxo. Minteqa Zaxo sê ma heşt em çûn. Li pişt îda rojê de zî dikarî bi xêr em vegerihan. Nîvê ê mala me hat vir û nîvê ser medreseyê li kampê de ma. Û elhemdulillah ji Xwedê heşkem hatine min ji xwe re çandinê dikin û min dêxil çîn ji xwe re û min pêz ji xwe re xweyî dikin. Me ji Xwedê qebûl e, nimeta Xwedê ser serê me û bavê me, meîşeta me dibe elhemdulillah ji Xwedê. Baş e Eman te tu yanî hûn çar meha piştî fermanê vegeriyane. Hûn netirsiyan çima dîsa yanî çima hinde hûn zû vegeriyan? Hêjta hinek miletê we nehatiye sedem. Ê bi Xwedê heke daga min hişt bayetê el wextê şêr de ez dihatim. Min got daka xwe çim. Cemaetekê telefona min kir ku were bigeha ma tu çûyê nas dikî û tu rêya nas dikî, tu avê nas dikî were me re bimeşe. Daka min got got birayên min û biraziyên min DAIŞ girtine ev xwedê tu naçî. Birayê wê biraziyê wê li kî dê bûn DAIŞ girtine? Til Qeseb bûn. Til Qeseb bûn. Ev car yanî hûn piştî wê dîrek vegeriyan dema hûn vegeriyane Çengalê hal çawa bû li gundê we li dora we? Welleh pa ez xwedê bi tiştekî nadem piştî vegerhayn pkk di kêşa me texsîr nekir. Mewadê me mistemir ar, birinc, zeyt, nîsk, neh tiştê hatibû şeş heft heyva diwezeandin dane me. Û elhemdulillah ji Xwedê berî bidin jî me ji Xwedê qebûla qedeha. Em çand şixulê me çandin bû û dexlê me hebû, pezê me hebû, me ji Xwedê qebûla qedeha wek mirêka Xwedê. Heke tu heke ez ji xwe re nekim tu ji min re nakî. Wextê min ji xwe re kir û meîşetê min xweş bû û halê min xweş bû û min heval girtin ha û min dost girtin şixula min bi rê ve diçê. Wextê şixula min bi rê ve çû me ji Xwedê qebûl e ez ney mihtacim. Qes wan qesir hînne, wan milk hînne, wan melak hînne. Hinek jê li wir ratibikî dixwin ji ber ratibê xwe nayên. Hinek jê kiçikê di wan dewamê dikin ji ber dewama zarokê xwe nayên. We digîn ew der nêzîngtir e. Ê wextê tu li wir sedhezarî bidî, li vir 150 tu bidî dîsa şixula te dimeşê tu ser milk û melakê xwe, ser erd û aqarê xwe şereftir e û namûstir e. Elhemdulillah ji Xwedê me ji Xwedê qebûl e hat van zîlka bêhnî 20 pezîn me ne me ji pezê xwe re hiştine weka Xwedê weka êk çêl weraqî dolara bide min dilê min bi rehma Xwedê xweş in. Elhemdulillah ji Xwedê min mala xwe na min nêv zarokên xwe na nêv milk û melakê xwe na êk men'a me nake û êk nikare tearidî me bê û me ji Xwedê qebûl e. Rehmet bavê te. Wextê niha ev dexil û ev dar heke ez neparêzim tu tê ji min re diparêzî? Êk ji êkê re naparêzî. Heke Êzidiya çiwa Şingalê neparast, Ereb nayên jê re naparêzîn. Kurd nayên jê re naparêzîn. Heke medresa mal, medresa te çi medresê da ber zarokê xwe, zarokê te li wê medresê diradibin. Heke niha nikê li mal de dak û bav bi erebî pê re peyivîn, elimin lixa erebî. Heke bi kurdî pê re peyivîn, elimin lixa kurdî. Heke farisî bêt, elimin lixa farisî. Wextê zarok jê te derkeft ji mal derkeft ço nê malê di alemê heke tiştik dizî û anî te gotê te vişkî diziya qeweta ta xweş bidize siba ê dijî dizê. Dak pê de qehrî, bav pê de qehrî, bira pê de qehrî, xwişk pê de qehrî sibey di nadizin. Em ev terbî ilmînê li ba malê. Wextê aha niha Xwedê bûka wê di godara sax bin emrê van deh sal in sibî heta êvarî di ber li ber deh kahra re û sê berxin. Ew ê ditirê xulamî te li ber sîçêl pezî ye. Sibê saet şeşî sibê berê de saet heşt û nîvî êvarê tînê malê. Hekim jê ve dibûn naçûn ber. Ji me re naqedihê. Em di vê çolê ne. Wextê meselen niha sibe bû çaxê ê tirê, tirê me kêrtê du mehan vî tirihî bixwin. Kêrtê sê mehan mêjî ra bixwin. Zeytûnê me par me çinîne heta niha malin elhemdulillah ji Xwedê mî dixwin. Meîşeta me ser Xwedê û van şixula ye. Darên me 34 darî zeytûnayê dibêrin û 24î di hinaran e. Û heftîhî mêwaya û heştî û heşt îdhê jîran e. Çend sala te çandî? Evê serî ebûwe 20 sal e. Ewê êl dorê xeta a ber nîwalê ew jî bûwe 20 sal e. Evê li ditirê ev sê sal in min çandine. A û mêw jî û ev hêjîr jî ev jî bêje Ev 20 sal in min çandine. A. Bes evê di rastê di vê rastiyê ev ev sê sal in min çandin. Ev Xwedê min vî. Milet vegerê û heçê ê recwa wî, eb erdê wî, milkê wî, melakê wî hebê, Xwedê min di wî vegerê û heçê ey mical li bal hebê, min di wî bê ser erd û aqarê xwe wê cim'iyê ney mirtah bê, milkê wî hebê min di wî bê qûntarê ji xwe re xana ava ka, heke qesir ava kir, wek jê hatina jê tê ka çi jê tê ji xwe re çêka û ne li Kurdistan bê min di vî vegerên ser erdwaqarê xwe û ê jê jî neyê Xwedê karê jê yînê Xwedê karê misaadê ka. Me ji Xwedê qebûla ev darên me ne Wellahil ezîm min di vî zaroy min û aîleyê min li ber sêha van dara bin û zivistanê sitar hebê ez neyîn mala a birayê xwe li wê derê sê tabiqa de bim. Yanî li mala birayê xwe be min sê tabiqa de min vî zî nêvan keniya û vî dexlî bim ez nê li wir bim. Û min vî vegerîn. Me vî bin ser erdê xwe û aqarê xwe û ba xwe yê xwe û mirovê xwe û Xwedê û Rebbilalemîn wê bike av xêr û me li vir bisitinînê wan li wê derê û em hêviyê ji Xwedê dikin Xwedê li vî beşerî û li me û dosta û guhdara a li xêrê Rebbilalemînê hima bi rehmgerê. Ser çava hatî bi xêr û silamet hatî.